Şehîdên ku va êrîşê de çêbûne ji destpêka şeşê mehê heta niha em wa şehîda bi bîr tînin û bejna xwe ber wan tewînin. Heval zanin ku şeşê mehê de êrîş li ser mantîqê heye. Dixwazin di va êrîşa de qirkirina netewekî, qirkirina çanda gelê Kurd, qirkirina hêzên demokratîk, qirkirina hebûna rêvebirîkî demokratîk. Ev êrîş bi destên dewletên navnetewî tê kirin. Ruxmê ku dibêjin em şerê DAIŞ'ê dikin, em li hember DAIŞ'ê ne, feqet yê ku îro DAIŞ'ê zindî dike, dîsa dixwaze DAIŞ'ê gela qetil bike, ew xwe ew hêze ne. Ew hêzên navnetewî ne. Ruxme ku îro li ser hefsa Reqa bi komekî heval parastina hefsê dikin, hêzên navnetewî heta niha mudaxele nekiriye. Tê mana ku hêzên navnetewî şirîkê vê qetilamê ne. Ev êrîşa ku li ser hefsa Axtana tê kirin bi komekî heval tê parastin. DAIŞî teqrîben hêjmarekî 1000 DAIŞî tê de ne. Û îro jî çavê xwe girtine û dibêjin em mudaxele nakin. Hergav axaftinê tesrîhata diden dibêjin em li dijî vî şerî ne lê rastî na wisa ye. Îtîfaqekî duwelî çêbûye dixwazin hêzên demokratîk dixwazin qirkirina gelê Kurd îro Rojavayê Kurdistanê de bikin. Lê belê tiştê ku ez dixwazim bibêjim wekî giştî gelê Kurd îro li kêleka hêzê xwe bisekinin. Hemû Kurdên ku her çar parçeyê Kurdistanê û li her derê ku kêleka hêzê xwe bisekinin û parastina rometa xwe bikin. Îro şer şerê rometê ye. Rometa gelê Kurd îro êrîş ser tê kirin. Netewa gelê Kurd îro êrîş ser tê kirin. Ji bo vê yekê em heme hazir bin ji bo parastina nirxê xwe, ji bo parastina netewa xwe, ji bo parastina zimanê xwe, ji bo parastina axa xwe. Bangawaziyê me ji bo gelê Kurd tevahî ev e. Li bangawaziyê me ji bo hêzên navnetewî jî ev e. Bila gela nexapênin. Di bin navê em şerê îrhabê dikin. Tê fehmkirin û hatin fehmkirin ku maskê hemû kesî ket. Maskên va hêzên navnetewî îro ketin. Piştî ku para piştî ku mudaxele hefsê DAIŞ'ê nekir hatin fehmkirin ku ew jî dixwazin dewletekî îrhabî Sûrî de bidin çêkirin. Bo şerê Heşdî Şe'bî li Iraqê de bikin. Û îro musawema li ser Kurda dikin. Lê belê ez dîsa vê bibêjim, Kurd ne Kurdê berê ne. Em ê netewa xwe biparêzin. Bila gelê me tevayî hazir bin em ê netewa xwe biparêzin û em ê gelê xwe biparêzin. Û gelê me jî gereke li kêleka hêzên xwe bisekinin. Îro dixwazin texîra demografî bidin çêkirin. Texîra demografî dixwazin Kurdistanê de bidin çêkirin. Ji bo wê yekê gereke Kurd li cihê xwe dernekevin. Malê xwe bernedin. Şermekî herî mezin e Kurdek bireve. Kurd gereke neyê revêne Kurd. Kurd yê berxwedanê ne. Dîrokê de jî vî rengî bûn û heya niha jî vî rengî ne. Ji bo vê yekê gereke gelê Kurd di malê xwe de û li kêleka hêzê xwe bisekinin.